ev stranaya li Kubanê çêbû. Bavê mêvanê me ev stran çêkiriye. Ferhat Beghenadî îro ew mêvanê min e. û gelek stranê din. Çima min xwest ez vî tiştî bînim ziman? Ez xwazim mêvanê min ji mir şirû vebike gelo ev stran kengî çêbû. Belkî dem nikaribe bêje filan rojê ya ew lê sal karibe mesela berî 20 sala 30 salî çêbû yan 40 salê çiqas ez nizanim ew ê bêje di çi rewşê çêbûyî û ji bo çi çêbûyî. Ev strana kinê rindê Adlayê straneke ê bavê min bû. Çêkirina wê stranê ez dikarim bibêjim yanî berî emirê me hatibû çêkirin 2009 da wefat kir. Ev stram xwe ez dikarim bibêjim emirê wî nêzîkî belkî 50 sal jî hebe ji ber emirê bavê min nêzîkî heştê bû wefat kir. Weva nêzî 15-20 salên jî ser wê re derbas dibe. Yani emirê vê stranê û emirê min niha 50 sal e. Ev stran ji min meztir e. Yani ser 50 ra ketiye. Ev stran çav bi çi rengî dihate gotin? Berê demê ku dawet çê dibûn bavê min serê daweta digirt û ev stran digot û xelkê ji lê vedigerand û dawet bi vî rengî germ dikirin. Bi taybet dawetên ê halî me halî gerbî. Ji ber wê jî ev stran di nav hem malbatê hem jî di herêma Kobanê da di wê demê de dengek stand. Lê ev stran nehate tomarkirin bi dengê wî yanî di dema wan ra ev adetên ku tomar dikin kêm bûn ya jî hinek misecele hebûn ew jî ku dihatine girtin bi demê re demê ku ev teknolojî hate guhêrtin ew stran jî di şîrîta man û derbasî CDyan û flaşan û bibêjin kompîuteran nebûn ji ber wê jî nehatin tomarkirin. كنورندي عدلاي وكنورندي فنجاني كناتك بنيشاني مور الكشكي كتاني كناتك بنيشاني تو مور الكشكي كتاني حلبي بردا بابج نزيب وداعين طابة حلبي بردا بابج نزيب وداعين طابة بختي مني وخرابة وعدلو من قايل نابة طالحة منا وخرابة وكتشك من قايل نابة كني ورندي عدلاي كني ورندي فنجاني كناتك بنيشاني تو مور الكشكي كتاني